Selam aleykum, dema we xweş û şahî be. Gelî biraderan hîkayeka zehf delal û bi wate û bi mane dixwazim pêşkêşî we bikim. Xwe yê vê hîkayê û vê helbestê Kekê Zahirê Dengbêj bi nav û deng ez bûme mêvanê wî çend roberê di vê meha 11 da sala 2024 min têkilî pê re danî ji bona vê sohbeta wî pîroz û delal min xwest ku ji min re hîkayê bêje ez jî parve bikim ji we re. Gelî guhdaran gelek bi mane ye. Feqet ku hûn guhê xwe bidinê û hûn jî ji hevalê xwe re parve bikin di YouTubeê de jî Mela Mehfûz binivîsin bibin abonê min hûn baş dikin. Rojekê kerek berê xwe dide seraya paşa tê ber derê dergevan disekine. Dergevanê koşkê jê re dibêje te xêr e. Got ez benî îzina te hebe ez çime seraya milûk, seraya padîşa. Şolekî min karekî min pê heye daxwazîk min jê re heye. Ez dixwazim ez jê re bêjim ez nikarim ji we re bêjim bi dizî ye. Dergevan çû zikê koşkê got paşayê min. Paşayê ezîz û xoştivîst eva kerek hatiye ber derî dibêje ez çime seraya milûk min berdin ez ê herme koşkê min şolek pê heye. Em çiqa ber didin em dibên tu kerî îşê te tune dibê û nehêlin ez ê bi xwe herim. Got ka wî berdin bira were. Keç û seraya milûk. Milûk jê pirsî got ker çi şixulê te bi min heye, tu çi dixwazî ji min? Paşayê min bira sax be, got ez hatime daxwazîk min ji te heye ez hatime tu min bizewicînî. Kuro malmîrato, got ma ne tu ker î ez ê çawa te bizewicînim? Paşayê min. Got enca li min guhdarî bike. Kerê ku ez benî navê min ker e. Paşnavê min ji dinyayê bêxeber e. Ceh û kayê tê xeber e. Berîka min tijeke pere. Min berî nava kurda de û ji min bike pirs û xeber e. Eywax! Gelî kurda. Û bi xatirê Xweda û Resûlê Xweda û Qurana pîroz Kurdê ku ser kîjan dînî bin û wî dînê xwe wê kîtaba xwe kin. Zirarê nedin birayê xwe yê Kurd, tehdê nedinê, îxbara wî nekin, casûsiya wî birayê xwe Kurd nekin. Dixwazim vê helbesta wî ev qita ku helbesta Kek Zahir e şîrove bikim ji we re. Ê ku çe ber dergehê milûk û padîşah û dewletê ku got ez ker im, ê ku here îxbara birayê xwe bike ew ya ker e. Casûsiya birayê xwe bike ker e. Rast e. Got paşnavê min jî ji dinyayê bêxeber e yanî Suadiya min, paşnavê min, ez ji dinyayê tiştekî fêm nakim. Ez bêxeber im. Feqet Ti êmê min, ti zikê min tije bike xwarin, ku çawa got ti têxê ceh û kayê tê xeber e. Berîka min jî tije bike pere. Tu pera bidî min ji bo cehsûsiya Kurda bikim. Min berde nava Kurda, serê sibê ji min bike pirs û xeber e ku ez çawa casûsiya birayê xwe Kurd bikim û ji we re bînim û bêjim. Eywax. Ê ku li vî kerî guhdarî dike biaqil e. Çunkî ker jê re lazim in. Ê ku casûsiya birayê xwe bike, ji dixwazî bira li nava Farisa casûsiyê bike, nava Ereba bike, nava Tirka bike, ew însan rast e ku ker e. Ji bona pera dike xwe difiroşe. Berî ka xwe tije pere dike, ew qumtan, ew hakim, ew sawcî, ew qeymeqam, ew walî, miletwekîlî, başbeqan kî dibe ew zane. Ku berîkayê tije dike pere wî berî nava kurda de maaşê xwe distîne, perê xwe distîne û roja din tê serayê cihê ku lê wî îxbar bike yek bi yek casûsiya birayê xwe kurd dike. El casûsû yuqtelû, el resûlû la yuqtel. Casûs, mît, ajan têne kuştin. Lê qasidê nabêna însana nayê kuştin. Hîvîdar im ku îbretkî mezin me Kurda em xwe jî tevî we, em tev de daxil in, ku me îbretek ji vê helbestê, ji vê qit'a helbestê me girtibe. Ji bo ku birayê min ê Kurd guhê xwe baş bidinê, ez wê helbestê dubare dikim. Kerê ku ez benê navê min ker e, paşnavê min ji dinyayê bêxeber e, ceh û kayê tê xeber e, berîka min tije bike pere, min berde nava Kurda sibê ji min bike pirs û xeber e. Win hemû bimînin di xêr û xweşiyê de, win emanetê Xuda bin.